Ji bo parastina dîroka bav û kalên xwe yên ku sedsal berê dema qîrkirina Ermeniyan de ji Tirkiyeyê koça Kobanî kirine, ciwanê Ermenî Gandî Dawûd ê 45 salî bi kevirên kenîsê û malên Ermeniyan yên wêranbûyî muzexaneyekê ava dike. Gandî dibêje ku armanca wî ji vê yekê ew e, ronîkirina têkiliyên dîrokî yê Ermeniyan û Kurdan. Rola Kurdan di parastina Ermeniya de ji bilî rola Ermeniyan di avakirina Kobaniya nûjen de. Bi min pir giran bû ku van kevirana werine avêtin û berê fikrê muzaxaneyê dixofî min de. Min fikra hate min got ez van keviran ji wî me ser hev bira muzaxane hîn yanî bi şeklekî xweş be hîn pîroz hîn folklorî bîtir folklorî be me anî ser hev. Min teqê wan Hesinî ê kuştû sinetkarê me Ermenî bi bi îr qul dikirin bi cuhdî yedewî qul dikirin. Min pencereyê wan anîne ser hev, qopî wan anî ser hev, tacî wan ê ser qopiya min anî ser hev. Heya lonî dîwara bê min xwest ez neguhêrim. Mesela va ku mesela gewr kirine bira gewr bê. Va ezmanî kirine bira ezmanî bê. Heya lonî ke yanî eserê kevir ez wan dana ku mesela va binê çi boyax lê hê min xwest ez jî çer nebê yanî. Projeya Gandî heta niha nêzîkî 6 salan dom kiriye û wî kariye nêzîkî 4000 kevir kom bike û beşek ji muzexaneyê ava bike ku nêzîkî 3000 berhem û amûrên folklorî ji mîrata herîmê dê tê de nîşan bide. Orçî bo min emrî xwe teqrîben sê sol û vir do hene. Ê sê solî vir do hene. Ê î pir î Ermeniyan e û î Kurmancan e. Hedefa min e yeke dijî heye ez naxwazim va cîlî ku pê me re were teqrîben va cîlo tirosî me dîna nas nake. Tirosî me hêdî hêdî wan dadibe. Yani ro hebe va cîlî ku nederkeve nizane kuştû berê îştibûn. Va şey şoşetî ye. Me xwe te dîrok wan da kir. Mesela cîlekî bedî me re were ku va tirosa tune torî xwe te mana xwe tune. Ji aliyê dîrokî ve Ermeniyan di sala 1915 de di pêşketina Kobanê de roleke girîng lîstin. Ji ber ku wan pêşesazî derbasî herîmê kirin û bi avakirina taxên xwe yên yekem beşdarî avakirina bajêr bûn. Ji ber vê yekê rûniştvanên Kobanî tekezî li ser girîngiya parastina dîroka Ermeniyan dikin û daxwaz dikin ku alîkariya Gandî di temamkirina projeyê wî de bê kirin. Ewna welatê wan tune bûn hatibûne vî welatî me nêv me da îştibûn kenolê bira yanî milet ji wan hez dikir. Va bajara wana li ber xetê berê dikan vekirin, pêra mal kirîn, hewş kirîn, ava kirin. Miletî me hat li ber destî wan şixuliya hû bû sineta. Gandî ku di dema niha de yek ji odeyên mala xwe veguherandiye pêşengeh da ku parçeyên xwe tê de pêşkêş bike, ew hêvî dike ku Ermenî di bîra Kobaniya de bimînin. Piştî ku ji ber êrişên rêxistina Daişê ji herêmê koçber bûn û li gorî Gandî tenê 10 kes mane. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.